Silav û rêz bînerên hêja careke din bi xêr hatina we dikin di bernamak nû ji Kurd Vizyon ji beşê Kurdî ya Dengê Amerîka li Washingtonê. Dem baş temaşevanên hêja. Amerîka hişyarî da rejîma Sûriyê di derbarê çekên kîmyawî de li Îdlîbê û tê bawerkirin ku bombardimanek yê li ser Îdlîbê bête çêkirin û Netewên Yekgirtî jî ji bo sivîlan xemgîniya xwe diyar dike. Koçka Spî huşdarî da Serokê Sûriye Beşar El Esed li ser dubare bikarînana çekê kîmyawî û dibêjit Amerîka û hevalbendên wê wê bersiveka tund bidin. Beyannameka Ofîsa Ragihandina Serokê Amerîka Donald Trump dibêjitin Amerîka bi nêzîkî temaşeyê rewşa Idlibê diket li dema bi milyoneha sivîl dikevne ber gefên hikûmeta Sûrî û jiyana wan di metirsiya de ye. Di konferanseka rojnamevanî de Balyozê Amerîka bo Netewên Yekgirtî Nikki Haley got, Biryara Civata Ewlekariya Netewên Yekgirtî li spêdehiya roja Înê derbarê rewşa Idlibê kom bit û Amerîka li ser hêrişeka dî ya kîmyawî bêdeng nabit. Ya bo te xuya dikit ku serokî gotiye Rûsya, Îranê û Esedî em qayîl nabin hîn biçine Idlibê û li civîna Civata Ewlekariyê em dixwazîn bêjîn çekê kîmyayî dijî Idlibê bi kar neîne. Piştgira sereke ya rejêma Sûriye Rûsya û li ser zarê peyvdarê Kremlin Dmitriy Peskov rexne li huşdariyên Amerîka girt û got, Wa xuya dikit Amerîka çi riyên çareseriya pirsgirêka Sûriye niye û terorîstên li Idlibê cih digirin gefên ewlehiyê ne. Jimareka zor a terorîstan li Idlibê yê di kom bûn. Helbet eva nearamiyê peyda diket û rêgir e li hember çareseriya siyasî. Û her ji Idlibê gefe li ser bingehên leşkerê Rûsya têne kirin. Diyar e ew ên hişdariya diden dîtineka rohn nîne bo rewşa Idlibê. Li roja sêşembê firokên leşkerî yên Rûsya û rejêma Sûriye çendîn hêrişên asmanî li Idlibê pêk înan û yek ji wan e dijî bajêrkê Mehambil bû. Her ji demjimêr yazdeh spêdê heta çarî êvarê gundên me li başûrê Mehabil bûne armanca firokan û çendîn gundê dî li başûr keftine ber hêrişan. Rejêma Sûriye hêzên xwe li başûr û rojavaya herêma Idlibê belav kirîne û amadekariyan diket bo pêkînana hêrişekê wa heye li heftiya bê da careka dî Idlibê kontrol biket. Îran dibêjitin divê ev herême ji terorîstan û ji wana çekdarên Nusre bête paqijkirin. Digel zêdebûna girjiyan Tirkiye hebûna hêzên xwe li ser tuxîbê Sûriye li nêzîkî Idlibê qayimtir diket. Wekû piştgirî bo çekdarên ser bi Tirkiye ve û ji tirsa koçberiya pitir ji 700,000 sivîlan. Wezîrê Derve yê Amerîka Mike Pompeo yê Tirkiye Mewlûd Çawîşoglu di peywendiyeka telefonî li ser rewşa Idlibê rawestan ku her du alî Dijî her operasyoneka leşkerî li wê herêmê ne. Li gor rojnama Hurriyet ya Tirkî Serok Komarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan dibêjitin rewşa Idlibê giring e bo Tirkiye û eger Xwedê neket ev devere bikevte ber mûşekan komkujiyeka mirovanî wê çêbibe. Nûnerê Taybet yê Neteweyên Êkgirtî Stîvan de Mistura daxwaz ji Serokê Rûsya û Serokê Tirkiye diket hewlekê bikin bo rêgiriyê li trajîdiyeka mirovanî li Idlibê. Peywendiyeka telefonî di navbera hewe herduyan gorîneka mezin dê çêbît, heta ku ji berî danûstandinên Tehran jî. Netewên Êkgirtî dibêjitin jiyana pitir 2.9 milyon kesan li Idlibê di metirsiya de ne, lê renge xwinrijî bête ragirtin eger Rûsya û Tirkiye û Îran çareseriyeka bi aştî peyda kirin. Biryar e rêberên her sê welatan li roja Îniyê li Tehran derbarê rewşa Idlibê kom bin. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Li kampa penaberan li Şehba ya bi ser Helebê ve ye penaberên Efrînê êdî bexça çê dikin û çandiniyê dikin ji bo jiyana xwe ya rojane bi rê ve bibin. Ka em li vê raporta peyamnêra me Newroz Reşo temaşe bikin û binerin bê ka rewşa van xelka çawa bi rê ve diçe. Dûr ji Efrîna bi deşt û kanî, bi rez û baxçe û di bîra wan de ye, cûmê, kitix, ziravkê û hawar, Efrîniyên derbider li herêma Şehba Efrîneke biçûk ji xwe re ava kirine. Lê çavê wan ji Efrîna bi xêr û ber nabire. Li vê derê li kampên penabertiyê li her cihekî vala û di navbera du çadiran de yan di qutiyekê de çandine her karê Efrîniya ye. Bi şitlê şînkahiyê Warê xwe tînin ber çavên xwe. Behîv hene, mişmiş hene, îyorum kilîk hene, gul hene, ev qurbo te bîm çi tune bî. Apê Elî yê ji gundê Çeqmaqa ye li kêleka çadira tê de bi cih bûye, di nav kulîlkên ku wî çandiye tutîna xwe dipêçe û baweriya vegera Efrînê di bîra wî de. şên dibe. Û em li kulîkî xwe û tiştî xwe hir û em hatine şoba nav vê tûz û kulxanê li vê sehrayê dîsa me kulîkî xwe jî çandî me em ê Efrînê xwe jî çû me kulîk çandine em ê Efrînê xwe jî biçînin û em ê rîzgar Efrîniyên penaber şitlên li nava kampê de çandine ji xwe re kirine sembol, li şûna darên zeytûna û pê sebra xwe tînin da ku bihna xwe vedin û tengaziya ew dijîn hinekî ji bîr bikin. Enî me sekir tim dorê zeytûnê ji dest me çûn. Me hevna ji xwe re kirin dorê zeytûnê û bes ji tê wan em li ber rûnin, em çoyek xwe vexin, em qehwek xwe vexin, em nanî xwe dînin ber, nên li ber bixwin. Li şûna 18 milyon darên zeytûnê û çema Efrînê îro Efrînî li Şehba bûne penaber. Bi çend şitlên keskahiyê bîrweriyên xwe tînin ziman û li benda vegera cih û warên xwe, ew dibêjin em ê her derê bikin Efrîna şên û ber. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Şehba. Pereyê Tirkiye hember dolarê Amerîkî roj bi roj nirxên xwe winda dike. Gelo rola cizayê Amerîka li ser vê yekê çi ye? Tirkiye dikare çawa aboriya xwe dîsa serrast bike? Sedema vê têkçûna aboriyê çi ye? Ev pirsên heme bi riya Skype ji edîtorê Ekovîzyon Adnan Ateş pirsî. Vêga em dikarin wiha bêjin, ev sebeb ne tenê keşeyê Branson piştî ku xwe Amerîka xwest wî wî bişîn Amerîka mesele ne keşe tenê bû. Beriya keşe hinek tiştên nêka jî hebûn. Mînak em bidin mesela îro meha îlonê roja pênca de me em dolar li Tirkiyê 6.75 e euro jî 70.75 e. Yek gramek zêr 256 lîra ye. Heftaya çûyî ev grama zêr 242 lîra bû. Yanî hem zêr û hem dolar zêde dibe. Ev ya ne tenê bi girtina keşeyê Branson bû, beriya wî hinek tiştên êka jî hebûn. Mesela pirsgirêkên Tirkiyeyê yên aborî pir in bi rastî. Pirsgirêkên Tirkiyê pir in. Yek jê herî yekemîn em dikarin bêjin enflasyon. Enflasyona Tirkiyê gelek zêde ye. Yani 12 û 15 ye. Du wî de faîz hene. Faîzê ku li Tirkiyê çêdibin beriya ku dolar zêde bû ji xwe pirsgirêkê faîzê jî hebû. Mînak Erdogan ji bankaya navend re jê re digotin Tirkiye Cumhuriyetî Merkez Bankası. Erdogan ji bankaya navend re gotibû faîzê xwe kêm bikin lê belê bankaya navend faîzê xwe zêde yani gelek pirsgirêkê mezin hebû ji xwe ev mesela Branson jî pêrva dest pê kir. Sebeba vê têkveçûnê ne cizayên Amerîka ne, ne we? Na, na, ti girêdayiya wî nîne. Yanî ev mînaka keşeyê Branson ew tenê mînaka ku ji miletê Tirkiyê re tê gotin ev ne ne wisa bû. Çunkî berê jî ji xwe ev dengê krîzê, dengê krîza fînansal ji xwe dihat. Dihat lê belê bi bi keşeyê Bronson re ev tişt derket rastê. Yanî Pirsgirêkê Tirkiyê ji xwe pir bûn. Yanî enflasyona Tirkiyê pir zêde dibe. 12 û 15 ye vêga enflasyon em dikarin bêjin faîz li Tirkiyê pir zêde dibe. Yanî Yanî Tirkiye niho çi bike dikare xwe seraz bike aboriya xwe? Vêga herî yekemîn gerekî pêşiya gendeliya bigire. Çunkî gendelî Pay 16 17 sal e herî ku AK Partî bûye îktîdar li Tirkiyê gendelî gelek pir in. Û hinek tişt jî konfor û luksa bürokrata tiştê ku me em bêjin seyarê binê wan em bêjin mesrefê wan gerekî di van tişta de gerekî xwe pir biçûk bike û herî pêşî gerekî sektora yekemî jî ne înşaat be ne çêkirina xanî û bînaya be. Çunkî Tirkiye van salê paşî de di awayê bînaya de di awayê xaniya de çêkirina xaniya de pir pêşva ket û gelek giraniya xwe da ser vî sektorê. Gelek hinek sektorê nêkaş Tirkiyê re hebin. Yanê mînak sektora sanayî, sektora îxracatê û îtxalatê gerekî hinkî zindî bibe. Evana pir paşve ketin. Sektora înşaatê ku em dibêjin çêkirina xaniya ew li pir pêşve ket, zêdehî pir pêşve ket û pirahî bi perê ereba, bi sermayê ereba ev tişt çêbû. Yanê vêga karsazekî ereba ku li Tirkiyê hebe Ne ku ew fabrîqekî çêkiriye veya em bêjin tiştekî çêdike, tiştekî ku ji meriv re lazim be. Ereb hemû perê xwe kirine înşaatê. Ji ber wî îndî înşaat teqiya. Înşaat teqiya gerekî hikûmet sektora înşaatê dev ji vê sektorê berde. Çunkî sektorekî ti feyda wî ji vî miletê re tune. Gerekî viya dest viya berde. Li bajarê Wanê çalakiyên çandî û hunerî li dar ketin bi amadebûna kesên çalak û rewşenbîran di vê raportê de zaneyariyan zêdetir hene. Piştî rewşa awarta li Tirkiyê hatiye îlankirin gelek saziyên Kurda hatin girtin. Li Wanê jî gelek saziyên çand û hunerî hatin desteserkirin û di nava van saziyan de kursên Quranê hatin vekirin. Kesên li van saziyan de jî dixebitîn ji kar hatin avêtin. Ji ber van sedeman rewşa bajarê Wanê ji aliyê çand û huneriyê de valahiyeke mezin derkete holê. Kesên ji kar hatine avêtin hatin cem hev û saziya bi navê wê Şanoya Mencel bi hev re vekirin. Em wek bi salan e vî karê şanoyê dikin û piştî vê rewşa awarte û halê jî me bi derfetên xwe em wek grûbek hatin bo hev me karê xwe yê şanoyê domand. Xebatên wekî atölye, wek lîstikvanî, wek ser lîstikê xebat yanî bi wê awayî hîn dewam dikin. Aniha li bajar de yê ku hem bi kurdî hem bi tirkî şano çê dikin û dileyîzin tinê Mencel e. Ev salon gelek tarî ye. Wexta ku bibe êvar, boçî lambeyan pê naxe? Plansaziyekê pir dewlemend hatiye amadekirin û heya salekê jî bernameyên cûr be cûr jî hatiye amadekirin. Şişeyek din jî vexwim. Baş e ez ê vexwim. Ji kerema xwe ya ya min bila piçekî zelal be. Di nava va plansaziyê de şanoyên zarok, jin, ciwan û her beşên civakê eleqedar dike hene. Şanoya Mencel di sihê Îlonê de perdeyên xwe ji bo hezkiriyên şanoyê vedike. Dê bi şanoya Adalet Agaoğlu nivîsî û derhinêriyê wê Perînaz Aydoğdu kirî dê bê destpêkirin. Belê ev du meh e me dest pê kire lîstikê. Lîstika nivîskarê Adalet Ağaoğlu bi navê Kozalar bi tirkî. Wergêra wê jinên Mencelê yanî me çêkir. Wekî din derhênêrê lîstika me Perînaz Aydoğdu ew jî li Mencelê ye mamosteya me ye. Wekî din mijara lîstikê ew e ku ji derve ji cîhanê li welat tişt diqewimin, şer çêdibin. Her sê jin tenê li mala xwe de ne van tiştan dinirxînin, fikrên xwe dibêjin. Yanî çawa ku şer çêbin ne tenê jin wekî din her mirov çi difikire, çi dibêje, çi nîqaş dike ev lîstik herî zêde li ser wê ye. Her wiha cara yekemîn li bajarê Wanê di nava 13 û 21 Cotmehê de Festîvala Şanoya Kurdî pêk dide. Di hem ji dervê welat hem jî di nava welat de şanoger dê bên li ser dikê. Bi taybetî jî em li ser Festîvala Şanoyê disekinin. Wê li vê vî bajarê cara yekem e festîvaleke şanoya Kurdî wê pêk were. Rastî jî ev ji bo me gelekî girîng e. Ji bo gel jî bi girîng e. Coşekî mezin û heyecanekî mezin di me de çêbûye ji bo vê festîvalê. Festîvala me sêzdehê Cotmehê û heya 21ê wê berdewam bike. Bi vê awayî em hêvîdar in ku wê gel hemû tevlî bibe. Li hember çanda kurdî her tim astengî berdevam bike jî hunermendê kurd jî ji bo pêşveçûyîna çand û hunera kurdî vê bixebitin. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Wan. Di dema Mûsil di bin kontrola DAIŞ'ê de gelek kes hatîbû kuştin û windakirin. Niha malbatên wan kesên ji aliyê DAIŞ'ê ve hatî windakirin ji hikûmeta Iraqê dixwazin ku aqîbeta nasên wan diyar bikin. Heta nûke gelek xelk çaverêy kes û karên xwe ne ew in bi destên daiş hatîne girtin û ta nûket bê serûşîn in. Li bajarê Mosilê gelek xelk dihatine girtin bi tuhmetên cuda cuda. Beşekê wan ta nûke di bê xeber in. Sereray vê çendê ku daiş bi êkcarî kotayî pê hatiye di nava bajarê Mosilê de. Zikra Meter deyka pênc zaroyan e û hevjînê wê efser bû di nava supayê Iraqê de. Ji ber vê çendê hate girtin ji layê çekdarên daiş ve û ta nûke çi pêzanîn li ser nehatîne dîtin. يوم 27 11 يوم الاثنين الساعة 10 في الليل. Roja Duşemê 27 meha 11 li demjimêr dehê şevê dergehê me hate qutan. Êkser hêrişî ser mala me kirin. Hatine jûr û debance kire serî da û milê wê girt. Gotê derkeve. Min gotê dê kê ve bin? Gotine min bi Xwedê em çi lê nakeyn. Belê bêguman ewan radestî kesekî kiriye ku ziyanê gehîn tê. Em çi jê nizanîn. Her sala 2016 ve heta nûke em nizanîn yê miriye, sax e, girtiye. ما قدرنا نسوي أي شي. Em nikarin çi bikin, çi ji destê me nayê. Hêriş li me hat kirin. Bi çek ve hatine jorê û bavê min birin. Em bêbehr kirin ji dîtina wî. Bi Xwedê heta nûke ez gelek bîriya wî dikim. Deybabên bêserûşîna wesa diyar dikin ku hikûmet gelek xemsariyê dike di evî biyavî de û heta nûke çi moçên fermî bo bêserûşînan nehatine derkirin. Ez daxwazê ji hikûmetê dikim ku li kurê min bigerin û kurên hemû hêjaran, ew ên wendayî. Em hemû dixwazin vegerin ser malên xwe û ev halê piraniya xelkê ye. Em daxwazê ji hikûmetê û Heyder Ebadî dikeyn bo me çarekê bibînin û bi vî awayî nabît. Kurê min pênc zarokên wî hene. Hindeka pitir hene. Ji ber vê çendê em dixwazîn çareseriyekî bo vî babeteyê hebît. Ji ber ku nabît her wisa bît. Di hête zanîn ku li serdemê çekdarên daiş gelek kes hatine destgîrkirin di nava bajarê Mosilê de û beşekê wan di gorên bi kom de hatine diyarkirin. Belê beşê here zor ta noke çi zanyarî li ser nehatîne dîtin. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil. Zewaca zarokan yên temenê wan di binya 18 salan de ye li gorî mafê mirovan tewane li dijî prensîbê netewên yekbûyî. Lê ev rewş hîna jî berdewam dibe û derbasî Amerîka jî bûye ku bûye cihê metirsîna hikûmeta Amerîkî û niha jî giftigo li ser wê dibe. Sara Tasnîm hatibû mecbûrkirin ku ji hevtemanên xwe zûtir mezin bibe. Dema ku ew 15 salî bû, bavê wê ew da zilamek bi 28 salî. Bavê min destê xwe dikir nav hemû tiştî. Ew bi awayekî bingehîn mîna grûpekê ye. Ez difikirim ew ji olê Îslamê cuda ye. Wekû jin rola te ye ku tu bi tenê jin bî yan jî dayîk. Tasnîm ku ev nava bi kar tîne ku bo nasnameya xwe biparêze, got ku ew bi giyanî bi wî zilamî re zewicî bû û ji malbata xwe hatibû girtin. Em ji welat derketîn û vegeriyan welatek din ku ew ji bingehîn ji wê derê bû. Piştî şeş mehan ku temenê min 16 salan bû, ez ducanî bûm û em vegeriyayn. Ez bi qanûnî li Reno zewicî bûm. Ez bi rastî gelek xemgîn bûm. Tenê dihate bîra min ku zarokên hevtemenê min de diçûne debistanê û ez difikirîm, min dixwast ez yek ji wan zarokan bim. Tecrûbeya Tasnîm di nav Amerîkayê de ne yekane ye. Li gor lêkolînek ya deneyan ya rapirsina Buroya Sermijartin ya Civaka Amerîkayê ji 2010 heta 2014 78,000 zarokên Amerîkî ku di navbera 15 û 17 salî de gotine ku ew zewicî ne. Ev pirsgirêk e, ji ber ku ew renge qonaxa amadeyî derbas nekin û 31 ji sedî ji wan dikevin jiyana hejariyê de û ji bo keçan saxlemiya wan dikeve di metirsiyekê de, ji ber ku ew di temenekê biçûk zaroka tînin û jiyana wî zarokî dibe metirsiyeka mezin. Lêkolîn her wiha ji bo zewacên zarokan nîşan dide ku Amerîka ji welatên din cudatir e. Kurên genc di temenekê biçûk de jiyana hevjîniyê pêk tînin. Lêkolîn nîşan dide ku hejmareka mezin ên zarokên ji ziyandiya Amerîkayên Hîndî û Çînî zewcandî ne. Îhtimala zewcandina zarokên penaber ji îhtimala zarokên ku li Amerîkayê bûne zêdetir e. This is not unique to any one religion. Ev ne tiştekê nû ye di olan de. Pêkanîna jiyana hevjîniyê ya zarokan tiştek e ku li seranserî cîhanê çêdibe. Lê jimara bilind ya zarokan ji malbatên Amerîka Latînî, Rojhelata Navîn û Rojhelata Asya tên. Her wiha zarokên ku dayik û babên wan li Amerîka ji dayik bûn, ji asta qebûlkirinê gelek bilindtir e. Tasnîm dayika du zarokan bû ku berê ku kanî be mêrê xwe berde. Min bi rastî hest dikir ku wekî ez hatibim dizîn. Min hest dikir ku ez ji perwerdeya xwe hatime dizîn û heta îro şer dikim ku perwerdeya xwe vegerînim. Di temenê 37an de zarokên wê mezin bûne û ew di demekî dawî de carek din zewiciye lê gihîştina vê astê rehet nebûye. Piştî destgirtina azadiya mirov te re tun neye ku hûn wê mirovî nû ve de ava bikin. Lêkolîner dibêjin ku dibe ku çîrokên rizgarbûyan dikare alîkariya civakê bike ku bo têgihîştina bandorên zewaca temeniyên gelek biçûk. Çalakvana Amerîkî Becca Stevens jiyana xwe xistiye xizmet û alîkariya jinên ku ji ber destdirêjahiya seksî, madeyên hişber û her wiha laşfiroşiyê reviyayî dike. Ew damezrênera Fasil Pharma û programa ku saxlemiyê û perwerdehiyê û gelek xizmetên dîn ji bo jina peyda dike. Hevkarê me Salih Demîcer serdana Nashvilleê kir û ev raporta he amade kir. Di pişt vê firoşgeha biçûk de çîrokên mezin hene li dor dîtina jiyaneke nû piştî trajedî û nîrên dijwar û metirsîdar. Becca Stevens, damezrênera Thistle Farms, ezmanekî aram ji bo jinên rastî qaçaxiya mirovan, madeyên hişbir û laşfiroşiyê bûyî dabîn dike. Ev jin rojên çarşeman li gel endamên civakê kom dibin û hêvî û çîrokên xwe li gel wan parve dikin. The story of human trafficking. Çîroka qaçaxiya mirovan, çîroka tundûtûjiya seksî li dijî jinan, ew çîrokên mezin in û li hemî cîhanê hene. Çîroka Thistle Farms ew çîroka hêvî û dermanbûnê ye ji bo jinên ku tên cem hev û hewl didin cîhanê bikin cihekê tijî hezkirin. Bêka ku bi xwe jî rastî rewşeke wiha hatibû, dema dest bi programa vehewandina jinên ser cadeyan kir, giyayê Kulundorê, tenê gula mayî bû li wan kolan û cadeyan. Ji ber wê. Min hizir kir ku wê baş be ez navê wê gula dawî ya mayî li programê kim û jinên ku min alîkariya wan dikir gelekî wek min û van gulên kolondore bûn ku pelên wê yên bi stirî nahêlin xelk destê xwe bidin wan lê wan her wiha çîçekên şekirê yên ciwan hene ku li gel stiriyên xwe ciwaniya mirovan jî tîne bîra me. Yek ji wan kolondoran, Jennifer Kleiner, di şeş saliya xwe de rastî destdirêjiya fîzîkî û seksî hatibû. Di temenê duwazdan de wê dest bi madeyên hişbir kiribû û li ser riyan laşê xwe difirot. Ez ji mal reviyam, qaçaxçî bi min bû. Min qaçaxçiyên seksê yên zarokan nas kirin. Ez gelek riswa bûm. Pêştir min mêrek nas kir Û di temenê 16 saliyê de ez zewicîm. Di cihêliya xwe de min du zarok anî. Rewşa min gelek xirab bû. Lê dîsan jî min diqetand. Di temenê 19 saliyan de dema kurê min yê duwê mir, jiyana min hin xirabtir bû. Ez ji kurê xwe yê yekê dûr ketim. Min mêrê xwe berda û kiryarên zarokatiya min ez fêr kirim ku tenê tiştê ez dikarim pêşkêşî xelkê bikim. Ew laşê min e. Ta ku ez gihiştim astekê min li ser cadeyan leşfiroşî kir. Lê bi alîkariya Thistle Farms, Jennifer û gelekên din karîbûn jiyana xwe biguherin. Doris Walker ku niha rêvebira xwecihî û niştimanî ya boneyên Thistle Farms e, dibêje dema ew gihîşte vir wê careke din jiyana xwe ya winda vegerand. When I first came in the program, I was tired. Dema ez derbasî nava programê bûm, ez westiyayî bûm. Min lêdan xwaribû. Bo 26 salan madeyên hişber ketibûn xwîna min. Ez 20 salan li ser cadeyan mabûm û min bawer dikir ez li wir bimirim. Di nehê meha 11 ya sala 2009 de ez wê rojê qet ji bîr nakim. Dema ez gihiştim vir, wan kilîtek da min. Ew cara yekê bû di 20 salan de ku kesek baweriyê bi min tîne û kilîtekê dide min. Wan ji min nepirsî te li ser cadeyan çi dikir. Lê pirsa wan ew bû, çi hatiye serê te? Ji bo wan laşên ku rastî destdirêjiyê bûyî, Bêka kompaniyeke çêkirina berhemên ciwankariyê ava kir da ku ev jin lê kar bikin û mihtacî kesî nebin. Ta ku yek ji wan karmendan e û ji malbateke têkçûyî hatibû wê dîrokeke gunehkariyê hebû. Gelek kêfxweş e bi karê xwe yê li vir û fêrkirina jinên ku nû tevlî wan dibin. Dema ku jinên nû tên vir ji bo min dema herî xweş e. Ez wan tiştên ku ez fêr bûyî fêr dikim, ez wan fêrî çêkirina berheman dikim û nîşana wan didim çawa maşînan bi kar bînin. Beka dibêje kes ji van jinan bi dilê xwe neçûbû ser cadeyan, belê nîrên dijwarên jiyana wan berê wan dan wê çarenûsa han. Ji ber wê yekê pêwîst e civak bi hembêzeke vekirî pêşwaziya wan bike û erka wê jî li vir ew e hewldaneke ji bo cîbecîkirina wê pêwîstiya han. Ji bajarê Nashville wîlayeta Tennessee, Salih Demîcer, Dengê Amerîka. Huner sînora nas nake û ti berbestan li ber xwe nabîne. Wek vî gencê Kurdî behremend Dilan Darî go ji zikmakiya xwe kor hatiye dinyayê. Lê bi bawerî û wêrekî ew zora vê kêmasiyê dibe û roniyê derbasî her dilan yên dora xwe dike bi deng û muzîka xwe. Em bûn mêvanê wî li wîlayeta Kalîforniya û me ev raport ji bo we amade kiriye. Lê maleke sade kurekî Kurdê Rojava rê nedaye kurbûna çavê xwe ku jiyana wî di tariyê dibihêle. Bi dengê xwe zelal û jinandina deh amûrên muzîkê ew jiyana xwe ronî dike. Eger dinya li ba koran tarî ye, lê li ba vî kurî hîna jî ronahî ye. Ev e çîroka Dilan Darî xortê 17 salî ku ji dayikbûna xwe ve kor hatiye dinyayê lê bi hêz û hestên xwe ev tarîk ronak û rengîn kiriye. Li San Diego wîlayeta Kalîforniya li bajarê El Cajon Dilan û malbata xwe ji sal û nîvekê ve wekû penaber li wir dijîn piştî ku bajarê xwe Hesekê li Sûriye berdan ji ber şerê Sûriye û çend salan li Herêma Kurdistanê di kampê penaberiyê de man, berê xwe dan Amerîka bi hêviyeke mezin ku kurê wan careke din roniyê bibîne. Dilan çi yanî? Dilan mana dil e. Dil yanî di dilê min hemû çî cê dixwaze dilan. Bi taybetî em jî çavê wî ev yek û a di dua Musîka wî ye. Di vê mala biçûk û teng de ev malbata ji heft kesan tê de dijîn. Lê bi dilê xwe yê fireh û nazik zora astengiya rasteqîna vê jiyanê dibin û hewl didin ku alîkariya dilan bikin ta ku jiyaneke normal wekû xwişk û birayê xwe bijî. Ne dişin û bihesin û mumeyez li ser birê xwe wan. Wekû wan dihesiband yanî. Îhtîmama yarê bêtir û jêr lazim in û ji xeyrî wî bêtir. Em jî dixwazim çavê emelî bi rehet be berî hemû tiştî. Hema dixwazim textorê wilo jê hatî bin. Ji zaroktiya xwe ve Dilan diyar kir ku ew hestyarî muzîkê ye. Û zû zû peledarî amûrê muzîkê bû ta roja îro jî ew dilxweşî li cem wî hîna heye. Dora teqrîben temenê min bû çar sal. Min strand got destê xwe dileqandin wek ino kî va nas kiribe ez dixwazim ino li tiştekî xim ew li aleteke musîqe xim. Destpêka Dilan li ser tembûrê bû ku dema temenê wî çar pênc salî bû kalkê wî jê re tembûreke biçûk kirî û ji wê demê ta roja îro bûye evîndarê vê amûrî û bi riya wê re hestê xwe tîne ziman û li dinyayê temaşe dike. Xwe dikaribe muzîk jiyana min e. Muzîk yanî ji derve ku ez ez yanî ji derve ez yanî bîr bûme el muzîkê dixim. Jiyana Dilan û malbata wî li Amerîka nû ye, ji ber wê jî min xwest Ji nêzîk ve nas bikim ka çawa ew vê jiyanê dijîn û ji aliyê dilan ve jî çawa kare alîkariya vê malbatê bike û dilxweşiyê ne tenê bid malbata xwe lê belê der û berê xwe jî. Gelek bi min xweş e, min Rojava tê bîra min, gelek xelkê min ê berê, hevalê min, gelek tişt tên bîra min. Wexta kes li vê pêlê avê, li dengê pêlê avê guhdar dikim. Gelek tiştên kevin tên bîra min, malbata min li Rojava gelek li min xweş e. Di nava sal û nîvekê de Dilan mamostayê xwe di dibistanê de matmayî kiriye. Bê behreya xwe ya bêhempa û jêhatîbûna xwe bi taybetî mamostayê wî yê muzîkê. I got a message from the office telling me that we were getting a student. Ji berî sal û nîvekê ofîsa me ji min xwest ez dersên piyano bidim şagirtekî ku bi îngilîzî nizane û çi carî neçûye dibistanê û kor e. Ji min re zehmet bû. Lê dema ew hat, ji roja yekê ve ez matmatî mam bi behreya wî û zîrekbûna wî ya bêhempa. Ev behre bi mirov re dixuliqe, nayê çêkirin. Ez dibêjim, wê paşeroja wî li Amerîka gelekî baş be. Wekî dinê jî Dilan ne tenê di muzîkê de jî hatiye, lê belê di beşên din jî ew jêhatîbûna xwe diyar dide. Wekû penaberekî Kurdê Sûrî çîroka xwe Bê şagirt û mamostayên xwe parve dike û ew sûdê ji vê çîrokê werdigirin. Dilan's been here for over a year and he's making a significant impact. Pitir ji salekê li vir e. Ewî bandoreka giring li ser xwendevanan di Wanê de heye. Nimûneka pir baş e. Ez gelek hêbetî dibim digel pêşveçûnên ew dikin. Her wisa dikarit xwendina nabînaya bixwênit û têgihiştineka zora baş ya zimanê îngilîzî heye. Zor balkêş e. Dilan xwendevanekî bê nimûne ye. Bi hêviyên mezin Dilan û malbata xwe xewna xwe li Amerîka ava dikin. Beşdarî vê jiyanê dibin, ji ber wê jî Dilan fêrî zimanê îngilîzî dibe. Gol kêleka kurdî û erebî êdî ew bi zimanê îngilîzî jî strana dibêje. Û kî zane bê ka wê sibe rojê bi çi zimanekî din strana bêje. Well I've heard there was a secret chord that David played and that pleased the Lord But you don't really care for music do ya? Ji bajarê Hisiça ta El Kehon çîrokên xemgîn di çavê dilan de yê bê ronî hatine ristandin û di dilê wî de dibin awaz û stran û li ezmana ber bi bê dikevin. Dilan tîne ber çava ku ti hêz nikare xewna mirov bikuje. Ew herdem li pêşiya xwe dinere ji bo paşerojeke hêja layiqî behre û zîrekbûna vî hunermendê gênc. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka. Belê bînerên hêja bi çîroka Dilan û behremendiya wî em gihiştin dawiya vê bernamê heya bernama dinê bimînin di xêr û xweşiyê de gel silav û rêz. Bin xêr û xweşiyê de.